Sadullah Aydın, Doğru Haber. Zarokên te Kerbelayê dijîn ey Yahya. Ey komandar û fermandarê mezin. Eya Yahya, anha tu di cennetê de li ciyê herî xweş û mezinî, di nava ni'metên bêdawî ê rehman de ketî nav huzûr û sukûnetê û mutmeinî. Li wê derê li ümmetê dinêrî. Ey Yahya, ey dengê azadîtiyê, tu jî weka Hebîbê Neccar wiha dibêjî. Xwezî haya vê ümmetê ji xweşikahiya cennetê hebana temahiyê dinyayê nekira ku bazdana feryad û fîgana Geze û Filistîna mazlûm, bazdana alîkariya pîrek û zarokên mazlûm. Telpaş xwe Kerbelayê kihîşt û çûy, weka Hüseyin bi qehremantî û mêrxasî te berxwedan da. Te tu carî goh neda gulleyên ku dihat ser sîngê te. Bi sîleha xwe ya dawî bi darê xwe te berxweda. Te jî weka efendiyê xwe İmam Hüseyin bi dengê heyhat minne zilleh erd û asman hejand. Digel her du piyên te jî ji teref zaliman ve hat jêkirin jî çawa ku Hezretê Abbasê ku meşk û tulûmê wî bi tîran hatibû perçekirin, lê digel vêyekê av ji zarokan re dibir, te jî weka wî heta dawiya nefesa xwe hewl da ku zarokê Gezeyê biparêzî. Ey Yahya, nêçele û gelek Hüseyin ketin di Kerbelaya Geze û Lübnanê de. Nêçele û gelek Hesen, İsmail û Muhammed. Ji bo ümmetê ihya bikin, ji bo izzet û şerefa ümmetê biparêzin, weka şêran we ber xwedan û canê xwe ji destan. Ey Yahya, hêj qetliamên Kerbelaya Gezeyê berdewam dike. Çawa ku konên ehlê beyta pêxember dan ber şewatê, anha jî zarok û pîrekan dişewitînin, ji ber tîbûn û birçîbûnê canê xwe ji dest didin, weka zarokên Kerbelayê, lêv û devê zarokên Gezeyê jî ji ber tîbûnê zip û ziwa bûne. Li ber nêrînên dayikên bêçare yên ku derd û kul lê nêrînên wan barkirî weka Zeyneban ji ber birçîbûnê canê xwe ji dest didin. Ümmet bêdenge ey Yahya, ji ber tirsa dinyaya wan ji destê wan derkeve. Kirasê bêdengbûnê li xwe kirine, belê dil û qelbê wan bi te rene, bi Gezeyê rene, lê şûrê wan bi rêberên ku li pê şopa Yezîd re diçin re ye. Serê xwe li ber wan tewandine, çav û dilê wan bi tirsê tijebûne. Ji bo dinyaya wan ji destê wan dernekeve, serê xwe li hember her zîlletê tewandinin. Amade û hazirin ku her cure îxanetê ji bîr bikin. Em vê carê werin ser, alim, rewşenbîr, münewwer û rûsûpiyên ümmetê, gelo ew çima wisane, ji bo meqam, mewkî, şan, şohret û îmtiyazên xwe biparêzin her cure îxanetê li gor xwe tewîl dikin ku ümmetê jî bi vî awayê dixapînin. Ah Yahya, rewşek çi qas bi êş û jane, lewra em ji teref îdarevanên ku bi şeytanê mezin Amerîkayê rû dinin û radibin re tên îdarekirin. Ew Amerîkaya ku diya rejîma Siyonîst e, destekvan û hamiyê herî mezinê rejîma Siyonîst e, ji ber vêyekê bi rehetî qetliaman li Gezeyê bikin, behrên me bi teyarên şer û herbê tije kirine, her cure îftirayan davêjin, esker û mücahîdên berxwedanê wan tehdîd dikin. Belê, lîderên ku me îdare dikin, bi Amerîkayê re radibin û rûdinin, çavkaniyên ümmetê yên bi trilyonan dolaran e, wek xelatê didin şeytanê mezin Amerîkayê, bi dostaniya Amerîkayê re jî bêfedî û bêşerm pesnê xwe didin. Teyarên xelatê Amerîkayê dikin, dema wan pêşwaz dikin, namus û heysiyeta ümmetê dike bin lingan. Belê, em ji teref van lîderan ku xwe firotine Amerîkayê ve tên îdare kirin, ev rewş rewşek gelek bi êş û jan e. Ey Yahya, lê tu carî em bêhêvî nebûn û em ê bêhêvî jî nebe ey Yahya. Wê muheqqiq xwîn li hember şûr bi ser bikeve, galib bibe. Çawa ku xwîna qehremanên Kerbelayê bûye weka behrên mezin û Yezîdan têde dixeniqîne, bi heman rengî wê xwîna şehîdên bi şerefên Gezeyê, Filistîn û Lübnanê jî ümmetê wê ihya bike. Wê mîxroba Siyonîst li ser axên pîroz derxîne.
وقتا هری نیز آشفقه اوه که تاری هری کوره روژین که رژیم سیونیست و جهول بیرا کرن گلک نیزه و شیطان مزن امریکا انشالله جاخین اسلام بین درخستن به ازنا خوده او روژان گلک نیزیکن